Elî Şêr e, xortekî ji Rojavayê Kurdistanê ji Hesekê ye. Sala 2016 bûye boksêr li ser asta Sûriyê û parêzgeha Hesekê bûye şampiyon hatiye xelatkirin. Sala 2021 jî li ser asta hemû Sûriyê yekem derketiye. Elî Şêr sala 2006 ji dayik bûye, xelkê taxa Til Hecere li Hesekê û li Urdunê jî bûye şampiyonê Asya ji bo ciwanan. Piştre li hemberî boksêrê Iraqî jî di şampiyona Asya de bi ser ketiye û medalya bronz wergirtiye. Ev dîmenê Elî Şêr in, hûn dibînin xortekî delal e, boksêr e, ev jî çend boksên wî in ku davêje. Ev dîmenên ku ji me re şandine, me jî hez kir hûn bibînin. Elî Şêr li ser asta Asya sêyem derketiye. Li hemberî boksêrekî Iraqî jî yekem derketiye. Baş bokslê Iraqî dane. Û piştre xelata ya jî medalya bronz ya şampiyonê wergirtiye.